Em bidin hemdê Xuda ey misilman, Daye me pêxemberê axir zeman. Ew Xwedayê go hedayet daye me, Nî'meta xwe ji dînê Îslam daye me. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser zayîna pêxember e silavên Xuda lê. Pirsên giranbuhayî rengîn di mijara me de hene. Em ê wiha pirsa ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me mamoste Hisên Mhewes, parêzer her wiha mamosteyê olî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama civak û bawerî. Xwedê xêrê bi te de. Spasiya te dikim, spasiya qenata Rojava dikim. Ez gelkî kêfxweş im bi rûniştina bi we re û dandestendina bi we re. Û em jî kêfxweş in mamoste û derbek din jî tu li me dibê mêvan, her wiha beşdar. Ew jî çavê wa li te digere got tiştna giranbuhayî rengîn ji devê we bibihîzin. Ji xwe anha em di heyva buhara yekemîn de ne, Rebî'ul Ewelî. Heyva zayîna pêxember silavin Xuda lê. Lê ez dixwazim ez bêjim di vê heyvê de du bûyerin raserîn li ser asta dîroka Îslamê û dikarê bêjî jî her du bûyera li ser asta dîroka mirovahiyê ne jî. Bûyera yekemîn zayîna pêxember silavin Xuda lê yan rojbûna pêxember silavin Xuda lê ya dîtirê jî roja ku pêxember çû dilovaniya Xuda. Pirsa me gelo dîrok dîroka Zayîna pêxember ya rojbûna pêxember silavin Xuda lê her kes erênî kiriye û em ke wek kesayetin misilman ji me re tê çi wateyê roja zayîna pêxember silavin Xuda lê. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Wesselatu wesselam ala seyyidîna Muhammed ve ala alîhî ve sahbihî ecmaîn. Seyda roja rojbûna pêxember aleyhissalatu vesselam bi tîfaq di Rebî'in el-Ewwel de yê, meha buhara ewil de yê. Roja duşembê bê xîlaf çêbûna wî, rojbûna wî di roja duşembê de bê xîlaf e. Çima? Hedîsa rastî sehîh di rîwayeta Îmamê Muslim dibêje Sualê jê dikin roja duşembê rojî digirt Pêxember aleyhissalatu vesselam. Got çima ya Resulullah tu roja duşembê digiri? Got zake yewmun wulidtu fîh. Ew roja gê ez tê çêbû min ez rojî digirim. Mana wê roja duşembê ekîd e, thabit e, îtîfaq nav ulema de ino roja duşembê çêbûye. Roja 12 Rebî'in el-Ewwel Ewana hinka gotiyê di duwê rebî'in, hinka gotiyê heştê, hinka gotiyê nehê. Lê ê pir gotinê duwazdey. Û ji esrê gi gi îhtîfalê bi mûlda pêxember dikin aleyhissalatu vesselam ji ulemayê me ji wî esrî de heya îro îtîbar dikin roja duwazdê rebî'in el ewwel roja mûlda ew mewlida pêxemberê aleyhissalatu vesselam. Bi rastî li vê de Mûlda Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me gelkî manê wê mezin in. Yanî rehmet bû ji beşeriyetê rigihat Pêxember aleyhissalatu vesselam xel ji reşiyê derxistin rehnayê û nûrê. Vana gelkî yanî giring bû ji milet gişî re muhim bû ji beşeriyetê gişî re. Bi rastî wefata Pêxember Aleyhissalatu vesselam ew jî di Rebî'in el Ewwel de yî di roja duşembê de. Di di neqeba her du di neqeba rojbûna wî de û wefata wî de em dibin sîkekê de ji sîkê ji ayeta Xwedê Ezze ve Cel dibêje leqed kane lekum fî Resûlillah uswetun hesene. Em dibin wê sîkê de em dimînin di neqeba rojbûna wî wefata Pêxember aleyh selat weselam. Fe yani racihe inu roja dişembî 12 Rebî'en el ewwelê bi nisbê jê rojbûnê re. Yanî her kesî erênî nekiriye lê belê ya ku erênî bûye roja dişembê piştgiriya wa bi wê quwetiya pêxember silav li Xuda lê dema ku roja dişembê rojî digirt digot ez sedema ku ez vê rojê rojî digirim yek ji wa sedema ez di vê rojê de hatime dinyayê. Û ya dîtinê jî akide inu di vê heyva buhara yekemîn a Rebî'el Ewelî de pêxember çêbûye. Her wiha jî wek gote anî ziman her yekê rojna rojin li gor nerînê xwe rojin anîne ziman lê belê bêhtirî xwe wek gotî zanyarin olî li ser duwazdehê heyva Rebî'ul Ewelî erênî kirine û sekinî ne û bêhtirî xwe jî tu nerê mamoste yanî ji dema ku em gihaştine û em bîrewer bûne Zanyarê me ê devera me. Pey do hinganê televîzyon nebûn, hinganê hega radyo jî bi kêmayî hebûn. Lê ê tiştê nêzîk û darîçav zanyar pêşewa her wiha ulemayê devera me bûn. Ti nerî ew heyvaya temam dikirin wek gotî şahî Ji bo rojbûna pêxember an zayîna pêxember silavin Xuda lê. Lê belê te anî ziman te got Xwedê Teala gotiye me pêxember ji wer kiriye mînak. Û di Quran bî weleqed kane lekum fî Resulillahi uswetun hasene limen kane yercullaha wel yewmel axir. Yanî carna jê em dibêjin em sineta pêxember bi kar tînin. Û her kesê misilman Xwe dibînê ku li ser riya pêxember e silav li Xuda lê û dibêje mînaka min yekemîn pêxember e aleyhî selatu weselam. Her yekê tu nerê bi awakî. Ka wek pirsekê em ji mamostê xwe dikin. Dema ku me pêxember ji xwe ji xwe re kir wek rêberekî û me em li pey wî çûn. Me got em li ser riya Xuda ne û ser riya Resûlê Xuda ne, pêxemberê Xuda ne. Ew wek gotî em ê bi çi awayî wî ji xwe re bikin mînak an mînak bi çi awayî dema ku em Resûlê Xwedê ji xwe re dikine mînak. Dibe çawa be? Selam. Gem bidin du pêxember aleyhissalatu selam em bê iqtîda bi Resûlillah gem wek wî bikin. Taban evana divê danûstendina wî. Danûstinayî bi xelkê re, bi alemê re, bi dijmina re, bi dosta re, bi pîreka re, bi zaroka re çi karê dikir em bi nas bikin bê çilo dikir Pêxember aleyhissalat vesselam em bi sinneta wî bikin zahir we batin yanî ji derve û ji hindirve bê çi sinneta Pêxember bû sîreta Pêxember aleyhissalat vesselam çilo dikir Em wek wî bikin, emana evana em pê îqtîdayê dikin. Heyata jîna jiyana Pêxember aleyhissalatu selam bi rastî pirtûkê vekirî. Yanî tiştkî ji tişkê biçûk heta tiştê gelkî mezin giş di wê pirtûka jiyana Pêxember de ye aleyhissalatu vesselam tu çi bixwaze yanî umûrin hene belkî mezinê alemê gişî tu car Ille em dibê heyatuhul xassa tiştek heyata wî xas jiyana wî xas hebe. Illa Pêxember aleyhissalatu selam jiyana xas tene bû giş vekirî bû û her kesî karîbû bibîne û hat danîn jî ji bo heya ez û tu jî bibînin. Rast. Ji tiştê biçûk û derkev heta mezin. Yanî ji destmêjê, ji rojê, ji îbadata heta Çûna cem pîreka xwe tişkî veşartî tine. Yani tişkî veşartî tine. Ba Pêxember aleyhissalatu vesselam giş şik vekirî bû we bi talî evana gême bi sinneta wî kir mana wê em ê em îqtîdayê pê dikin. Bes tişkî gelkî giring heye. Hezkirina wî. Hezkirina Pêxember aleyhissalatu vesselam. Hezkirina Pêxember asleke ji aslê îmanê, ji aslê behweriyê. Asleke Kokeke ji koka baweriyê dê Xwedê Eze we Cel dibêje Wemen yuti'illâhe we'r-resûle feulâike me'ellezîne en'amallahu aleyhim mine en-nebiyîn we's-siddîqîn weş-şuhedâ we's-salihîn we hesune ulâike refîqa. Ev heşkerê ne ma yuti'illah ve Resul. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam wellezî nefsî biyedih la yu'minu ahadukum îmana kesî ji we kamil nabe temam nabe hetta ekune ehabbe ileyh min walidihi ve weledih ve nasi ecmaîn. Maşallah. Ev heşkirina han tedî gotinkî belkî gotinkî erebî yê meselê şetrek jî şerê yê dibê wel wel muhib muhibbu lil hebîbî muqtedî. Muqtedî. Aha manayê iqtîda bi heşkirinê gelkî baş e. Yani wextê tu heş însankî dikê tu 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 biya wî dikî tu biya wî dikî. Ere nam. Ê baş e mamoste bi rastî ji we gote xweşik anî ziman ser ya go dema go mirov li pey pêxember be gava yekemîn gerek mirov jî hez bike. Û dema go mirov jî hez kir Mirov min erê li jiyana pêxember çi erênî kiribe, mirov wê wê yekê bike. Ne. Û gotibê ji çi dûr bikevin, gerek mirov ew gotî hafza xwe jê bike û jê dûr bikeve. Lê wek gote anî ziman jiyana pêxember silavin Xuda lê. Dema ku em li jiyana pêxember lêkolîn dikin an em dixwînin. Em dibînin Ku jiyana pêxember, sîreta pêxember silavin Xuda lê tijî wek gotî derz ê ku mirov jî aqil bigire. Ne. Wek gotî serpêhatî tê de ne, tiştên ku mirov jê aqil bigire, tiştên ku mirov zemtî xwe bike û ji xwe re wek di wî awayî de mirov pêxember bike mînak. Yanî tê meyzênê pêxember dema ku Di jiyana xwe de bi derdorê xwe re bi çi awayî dida û distand. Têm nerê danûstandina wî nakê bi heval û hogirê wî re, sehabiyê wî re. Yan jî danûstandina pêxember bi zaroka re. Yanî gelek qiwêtî li ser zimanê pêxember bi dema ku bi zaroka re da û distand, zarok perwerde dikirin, fêrî qenciyê dikirin, şîret li zaroka dikirin. Te dinerî her wiha şîret li heval û hogirê xwe dikirin û em dinerin jî pêxember silav li Xuda lê jin dihatin ba pêxember pirsa her tiştî jê dikirin danûstandina pêxember bi hevjînê wî re jî û bi wan jinên di civaka wî de ê ji ummeta wî nakê lê em belê dinerin jî dema go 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 di wê navê de jî dijminê pêxember hebûn silava Xwedê lê. Silavê Xwedê lê bin, têminerê jî bi dijminê xwe re jî danûsandinê wî hebûn, bi xweşkî, bi xweşkî, bi xweşikî û bi xweşayî. Her wiha jî ê go ne ne li ser riya wî, ê go tersî tersî nerînê pêxember bûn jî. Lê em karin bêjin ti karî ji mer vêya bînê ziman danûsandinê pêxember bi derdorî wî re wek go me anî ziman, bi heval û hogirî wî re, bi zaroka re, bi jina re, bi dijminê wî re û bi wan kesê go ne li ser riya wî an ew kesê go tersî wî bû. Seyda wextê ku Pêxember aleyhissalatu selam ji Mekkê hat Medîna Munewwer. Berî her tiştî vana gelkî tê gotin û tê xuyakirin peymanek danî. Peymanek danî Musulman hebûn, ensar bûn, muhacirîn bûn û Yehûdî jî lê hebûn, tewafê Yehûdiya jî lê hebûn. Peymanek danî û ev Medîna Munewwer kutlake, giş yekê wek Ereb dibê leha mal yanî lil cemî mal el muslimîn û aleyhim ma alel muslimîn. Tiştê hiqûq û wacîbatê li ser vê Medînê wek çû li ser misilmana ser Medeniyê gişînê Medîna Munewwer û ê gi yanî hiqûq jî wacîbat jî. Ev peymana han heta roja îro belkî em dibê destûr. Destûr jî Kurdî bil munasebeyê gotin Farisî yê destûr. Destûr yanî em dibê nana li cem hevalan dê li eqd el îctîmaî. Ew destûrê, qanûnek bilindê mezinê ji dewletê, ji welat gişî re tê danîn û neqeba dewletê û dewlet hat xuyayî dike. Îro ew peymana han tişibe va desatîrê me îro. Bi wê bi wê ezemetê, bi wê qewetê. Inu giş bine em giş yekin, em giş yanî em miletekin, em giş deverekê jiyan dikin. Tiştê tê ser tê ser gişa Yên çi êşik bi zorik bi tê ser gişa. Fev giş yek in. Pêxember aleyhissalatu vesselam ewwila gihat ev peyman danî di neqeba misilmana, ensar û muhacirîn û yehudan. Êk bi dijmina re ez ê tsê mewqifê xurt bêjim gelek hene. Yanî mewqifê ê yeko yeko. Min dixwest her yekê ji vana kê tu mewqifkî di dua bêjî. Mewqifê ê dijmina re bi rastî hema ewila wê wextê pevçûna Bedir, mareket Bedir, mewqeet Bedir. Musulmana heftê muşrik esîr kir. Heftê esîr li ba musulmana bû. Çi got Pêxember aleyhi selam selam? Westewsû bil esara xeyra. Ya Allah. Mine. Ew ê gew ji welatî derxistin ê gew tade lê kirin. Istewsû bil esara xeyra. Yanî bi esîra ha ji we hebin tadê li wan nekin. Yanî tu tadê û zulmê li wan nekin. Ev mewqifkî bi rastî yani gelkî mezin Cihê sekinê ye ku mirov. Cihê sekinandinê. Mewqifê di dua ew jî hîna di wextê berî hicreta pêxember berî ji Mekkê here Medînê çû Taifê marûf e çîrok dilê xwe xweş kir here Taif belkî hinek pêr yanî alî kin alîkariyê pêr bikin. Taif zarokê xwe û dînê xwe û bêaqilê xwe heşa lê elimandin, lê gur kirin, gur kirin, birîndar kirin, tade lê kirin, beradanî. Bi vegera xwe melekek ji melaikê Xwedê Ezze we Cel got ya Resûlallah tu bixwazê seutbiq aleyhim el exşebeyn yanî du çiya nizê her du çiya li wa bînim hev. Wek bê tu wezê wa bide mirîn wek bêjin. Got na leallallâhe Yuxric min aslabihim men yequlu la ilahe illallah. Ya Allah. Mine ew qas te'de û zor û ba û ji wa wek bê dînê wan û zarokê wa bi dû ketin û kevir lê dixistin talî got na lê wa wilo nek belkî Xwedê Ezze we Celle rokê ji roja zarokin ji war çê bibin misilman bin bawermend bin. Mewqifê ê gelkî mezin roja gê taban Pêxember aleyhi salatu selam Çû Medînê, heya Xwedê emir kir bi sehabiyê xwe re bi 10,000 sehabî vegeriya Mekka Mukerrem. Derbasbûna Mekkê fatih bû, Mekke vekir, tev wilo jî Pêxember aleyhi selat selam wilo ne nebûye dafrê, nebûye yanî xwe mezin bike, wilo yanî bi kêmayê, bi şikenandinê derbas bû. Ne, derbas bû Mekkê. Ban wan kir. 10,000 insan pê re û evana qelsî kêm mabûn. Got hel tedrûne ma ena faîlûn bîkum hûn zanin bê zê çi bikim ji we? Çi bi serê we bînim ana? Çi bi serê we bikim? Vegerandin got exun kerîm we bnu exin kerîm birake û birazîkî baş. Got izhebû fe entum tulaqa. Maşallah. Ew qas te'de, ew qey zor lê. Û zor li sehabiyê wî na û ew ecibandin û êşandin û te'de kirin. Ew gotî ew kotekî jî koçber kirin. Erê koçber kirin tev wilo wextê ki xurt bû wextê ki karî bû got her herin hûn îşê min ji we tune hûn wek bê ti te'dê ez li we nakim hûn hûn entum tulaqa yanî hûn wek bê hur in. Hûn azad in. Azad in. Ê baş e mamoste min dixwest Pirsek di civaka me de xwe nû dike. Çi sala heye wek îro hege tu li Facebooka godar bike, hege tu li YouTubeê godar bike, hege tu li televizyona temaşe bike. Tê min erê ev pirsgirêk her sal weke îro xwe nû dike. Pirsek e. Dibêjin nabe bi rojbûna pêxember an bi sedema yan bi bafîka zayîna pêxember mirov şahiya li dar xe yan wê rojê jî wilo wek xweşîkê çê bike, kêfê bike evaya ne ne li gorî şerîetê ye, evaya ji dervî şerîetê ye û tu dinerê jî hin jê Dibêjin ji xwe ev roja ya ku mirov lê kêfê bike û ev roj roja şahiyê ye ji ber ev roja rojbûna pêxemberê Xuda ye, pêxemberê ku hatiye Xwedê Teala jê gotiye me te şiyandiye dilovanî li li mirovahiyê temamî, li gerdûn temamî. Îca em wek pirskê bikin. Gelo Em çi karin bersivek xweş bidin temaşevanê xwe di vê derhemê de? Gelo şahî erênî ye û bi çi awayî ye? Yan jî hege me şahî kir em gunehkar bûn? Seyda bi rastî meselakî gelkî giring e, gelkî muhim e. Wek te kerem kir her sal tu dibê qey dozê me nemane, karê me nemayê, tu pirsgirêkê me di vî welatî di nav misilmana de nemane lev çîroka han ev mesela han. Bi rastî mero pê dêşê. Mixabin ev ev bû wilo karek ji xelkê re yanî ji xwe re dikin karek. Bi rastî seyda ulemayê me, fuqehayê me îxtîlaf xîlaf hebû. Gi wan gotiba ev ê gi ê ê gi bi pêre bi bi şahiyê re û ê ne bi şahiyê re. Gi gotibana wellahî mesela kî xîlafiyê em belkî wek bê em muxtelif in tê de wan nedikir. Wana ji ber ulemayê me giş seyda nemanê illa xîlaf Îxtîlafa fuqahaa û ulemaa di di şaxa de bûye. Di mesela û şaxa de heye. Yanî ana îro roj tê binere Îmamê Şafiî tişkî dibêjî, Îmamê Henefî tişkî dibêjî ev di ev di şaxa de ema di usûla de na. Li vir seyda em bi rastî bi hacetî wextê ge em meselê xîlafî gem dikevnê dî divê hinek edeb hebe. Wextê ku ulemayê me muxtelif bûn, ew ulema bi delîla bi hiceta muxtelif bûn. Ne wilo ne ebeth bû, ne mîzaciyet bû, ne bi kêfa xwe dikirin. In wela Îmamê Şafî wilo dibêje û Îmamê Ebû Henîfe wilo dibêje. Na. Her yek delîlê wî hebûn bi ilmiyetê, bi zanebûnê, bi esanîda, bi hedîsa îxtîlaf çêdibû. Li vir xeyrî wilo tenê xîlaf gib edebî bi baş e. Edeba wê hebe, edeba xîlafê hebe. Yani îro roj ez ê misalkê biçûçik bînim, Îmamê Şafiî li ba Şafiiya di mêja sibê de qunût heye. Qunûta sibê. Dibê yurwa hinek dibêjin dibê Îmamê Şafiî li Bexdê li camiya li mizgefta Ebî Henîfe li mêj kirî mêja sibê. Tirba wî jî li wir e. Dibê qunût nekirî. Piştî xelaskirinê qunût sunnetê ji mezhebê Şafiî re û Şafiî bi xwe dimêj dike. Ku ya îmam te çima qunût nekir? Wellahî îhtîramen ji xwediyê vê tirbê re. Îmamê Ebî Henîfe bine edeba wanî danûstendinê. Bi rastî ez ê yanî berî ez vê mewdûa han em ê wilo xweşik em ê pêk bînin inşallah. Du ferîq hene em ê bê du du teref hene wilo elmuhim di kurdî ez vê qey elmuhim du teref hene du ferîq hene yek jê dibê xem nake em şahiyê bikin bi rojbûna pêxember aleyhi selat weselam delîlê xwe tînin û hinek jê dibê na wella çê nabe ew jî elesas delîlê xwe tînin. Ferîqê ewil dibêjê Dibê bine hema berî hemî. Wextê gi pêxana me got, Pêxember aleyhi selat we selam sual jê kirin got, Ya Resulallah, çima tu roja duşembê de tu rojî digirê? Gotî, Wela roja duşembê ez çê bûme. Fe Pêxember aleyhi selat we selam şahî bi rojbûna xwe kiriyê bi terîqa xwe. Bi duriya xwe. Yanî bi uslûbê xwe bi terîqa xwe. Fe vana delîleke inu manayê em bikin xem nake. Gotinê di ayetê Qur'anê jî îtîmada xwe li ser kirine. Gotî yek jê dibê fezekîruhum bi eyyamillah. Ew zekîruhum bi eyyamillah ê dibê ma ji roj ji vê bi qedirtir hene rojê Xwedê pêxember çêbûye aleyhi selatü vesselam. Ayetkî din jî dibê qul bi fadlillahi ve bi rahmetih Febizalike felyefrahû. Ê dibê Pêxember aleyhi selatü vesselam rahmetun muhdat bû. Xwedê Ezze ve Cel gotiye we ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Fe rahmetê em kêfa xwe bê rahmete han tînin. Ferîqê din yê dibê na. Gotinê Pêxember aleyhi selatü vesselam ev kar nekirî. Nekirî. Û sahabiyê wî jî nekirine. Rast e. Ebeden tişkî nihê Ne pêxember kirî aleyhissalatu vesselam ne sahabiyê wî kirine. Lê li wan hatiye vegerand gotî yaxî tiştê pêxember aleyhissalatu vesselam gi nekirî ne mana wê heram e. Delîl cem'a Qur'anê Sadaq. Ebu Bekir Sadîq Qur'an civand pêxember nekiribû aleyhissalatu vesselam. Umar jêr got bik wallah innehu xeyr. Quran hat civandin û pêxember nekiriye û mana wê na nege tiştê pêxember nekir bi çê nabe. Xwarina em Kurd dibê bi elîfka mar dab tedî wek wek mar kîlo yani heywan kî biçûçik zahifê em jêr dibê bi elîfka mar aliyê xerbiya dibê bi elîfka mar. Ew jî Seyidna Xalid goştê wê xwarî li Sahrayê heyî li bawan heyî. Gotî ya Resulallah wer bix gotî na weliz naxwim. Gotî heram gotî na nefsa min dilê min nabişî. Devera me tune bû. Fe pêxember aleyhi salatu selam maneyê gi nexwarî ne heram e. Ez ê vê gişî bihêlim û ez ê bêm ez ê tişkî bêjim ge gewilo ez bîqey wê gelkî mantiqî bê wê gelkî xurt bê di vê di vê meseleyê de. Di fiqh de em dibê asl û eser. Kok û şop. Ez ê ana ez ê mînaka bêjim, mîsala bêjim ji bo xuyayî bike belkî wilo xuyayî neke gelkî. Asl çi ye û û eser çi ye? Yani kok çi ye û şop çi ye? Em ê di riya mîsala re mînaka re xuyayî bike. Ji bo zelal bibe. Ewel yek em ê bêjin tazîma Qur'anê, mezinbûna Qur'anê. Mezinbûna Qur'anê emrkî xuyayiyê di Qur'anê de Xwedê Ezze ve Cel gotî la yemissuhu illa el-mutahharun. Newlo mutahharun. Di Hamîm enzelnahu Allahum Hamîm vel kitabil mubîn enzelnahu fî leyletin mubareke inna kunna munzirîn. Yani elmuhim gelek delîlê gi Xwedê Ezze ve Cel ev pirtûka pîroz bi qedir kirî, mezin kirî. Ev asl e, kok e. Wextê gi kok delîlê wê hebe û tazîma wê, mezinbûna wê, qedrê wê xuyayî bike di kokê di yanî li ba Xwedê Ezze ve Cel şopa wê nema bi hacetî delîlê ye. Şopa yê çi ye? Ana îro te Quran anî te teclîdek te û qapik lê kir qapikî xweşikî munasib. Te danî li ser pirtûkin rengînî, hurûfê mulewen. Te ser pelkî şayîkî xweşik danî. Te maçî kirî. Ev giş esera tazîma Quranê. Quranê ye. Lê ev eser delîl jêr nabê ji ber delîlê eslê tazîma Quranê heye. Ev giş wek bê dibê ne şax in jî kêmî şaxanê ji vê tazîmê ji vê qedrê Quranê re. Ev mînaka ewil mîsala ewil. Em ê bên mîsala di dua. Ji bo bera zelal bibe. Yanî ji bo ev camêrê gulot bê najî Li me guhdar bikin. Guhdarî bikin. Dilê xelkê jî hem rehet bibe. Erê wella. Em divê birrul walîdeyn. Hezkirina qedrê dê û bav û îhtîrama dê û bav. Birrul walîdeyn xuyayî di Qur'ana Kerîm de ve qeda rabbuke ella te'budu illa iyyah ve bil walîdeyn îhsana. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam raxime enfu ebdin edraka walîdey ehadehuma ew kîlahuma ve lem yedxul bihimel cenne. Mana wê birrul walîdeyn, hezkirina dê û bav, qedrê dê û bav esl e. Wa delîlê wê heye. Delîlê esl heye. Esera wê ew şaxa biçûktir dê de. Tu dê û bavê te hatin tu ji ber wa rabû. Te cihê xwe rûnandin. Tu li wan miqateyî, te destê wan maçî kir. Tu hevalê wan dî, te qedrê hevalê wan girt. Dostê wan, hevalê wan. Te te destê xwe xwarin xist devê diya xwe ya bavê xwe. Ev giş eserê ji birril walîdên re. Birril walîdên di Qur'ana pîroz de pirtûka pîroz de xuyayî kiriye ino birril walîdên divê hebe. Ev eserê han giş nema bi hacetî delîlê ne. Ji ber ji eslê xwe delîl ji eslê xwe distîne. Rast. Misala mînaka sisiya jî zê bêjim û me dû de vegere. Bêna me fireyê mamoste bilakes wek bêjê hel min mezîd. Bilakes wela destê mirov jê gotinê te nabe. Em wek gotî em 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 tiyê û birçiyê va bersiva û va gotinan. Kerem bik mamoste. Allahümme salli ala nebi. Mînaka sisiya bû. Mînaka sisiya e. Birrul Walîdeyn bû. A Qur'anê bû. Û a Qur'anê bû. Mînaka me sisiya me ji bîra min nere ez wê qey ew ji dibala min de bû. Allahumma salli ala nebî min danî bû walla bakazê ya maliyê binerim ge hebe. Ez ê ji mamostê xwe re bişexilim wê bê bîra te. Erê walla. Te anî ziman te got ne her tiştê got pêxember nekiribê. Yani demkî got muwafiqê şerîetê bê got mirov kir ma te hinakê nabe mirov bike. Û te anî mînak jî meselen Hezretê Ebû Bekir. Erê. Xwedê jê razî be. Quran xiste mishefkê û navê navê bi xwe jî xiste mishef. Pêxember halo nekiribû. Naam. Tamam. Ebû Bekir ev kara ya kir. Naam. Ya dî tirê nimêja terawîha. Naam. Erê ew jî nekiribû. Ebû Bekir jî nekiribû. Ömer hat kir. Ömer hat dema wî de got karekî baş e û bi kar anî. Em nabêjin û tu nerê hetanî weke îro em terawîha tiştekî pîroz bînin û em xwe jê qut nakin. Aha. Ya dîtirê jî di dema Hezretê Osman de Erê. Kirde azan. Erê ah, Ne pêxember halo kir û ne Ebû Bekir halo kir. Di roja înê de, di roja înê de. Di ya xutbê de. Di nimêja nîvro de ya xutbê. Têm nerê xisete azan, kirde azan. Ne Ebû Bekir halo kiribû û ne Ebû Bekir halo û ne pêxember halo kiribû. Û tu nerî îro ro dîsa jî li devera me berdewam e û kes ev tiştê ku ana me anîn ziman kes li dijberî wan nesekiniye negotiye ma pêxember ev tişta ya nekirine yan filan sahibî filan kar nekiriye û ka wa ev karaya ji kur anî. Belkî hatibê bîra te. Ekîd hat bîra min zanî subhanallah carna Em pişkî xitiyar jî bûne, bi emir mezin jî bûne. Bo gotî her tişt wextê wê heye. Dema wê heye. Erê. Mamosta Seyda ji xwe a giring ev e. Ji ber êg dibê şahiyê nekin belkî evana nêzîkî wa be. Tazîm el Kabe. Mezinbûna Kabê. Siûdiyeyê. Siûdiyeyê. Tazîma Kabê emrekî marûf e, sabit e di Quranê de gi tazîma Kabê mala Xwedê yî. Her sal li Siûdiyê her sal kirasê Kabê nih dikin. Delîlê wê tune. Delîlê wê nîne. Û ne bi hacetî delîlê. Ji ber ewana eserekê ji tazîmê, ji mezinbûna Kabê. Ew kirasbûna, dibedilandina kirasê Kabê her sal dibedilînin. Ew eserek ji asarê tazîmê. Em ji war nabî ka delîla kiras. Çi û ew her sal kirasê nû dikin. Kirasê nû dikin. Ev jî bine. Ew mana gembê wela bidayî, me heta ev jî bidayî. Ha. De baş e Pêxember aleyhissalat wesselam tazîma wî, qedrê wî na xuyayî di Quranê de Xwedê Ezze we Cel kitêba pirtûka pîroz dibêje litu'minu billahi ve resulihi ve tu'ezziruh ve tuweqqiruh. Ha, tu yê mezin bikin û bi qedir bikin û çî bikin. Evana aslê, ev asli kokê a Pêxember aleyhissalat wesselam. Îro şahiya me Bi rojbûna wî, eserê ji wê mihebeta han, ji wê tazîma hanî ku Xwedê Eze we Cel bi wî mezin xuyayî bikin û qedrî wî bigirin, tuezzîrû we tuweqîrû ji weqarê ji mezinbûnê yî. Ev hezkirina me, ev şahiya me, ev gepananê gi didin, ev gi ulema li hev rûdinên, ev gi enaşîda dibêjin, ev gi ulema tev di wek bê sîreta pêxember dixwînin aleyhisselatu selam ev giş Ev gî eserek in, ew eser in ji atharê hezkirina pêxember û tazîma pêxember aleyhisselatu vesselam qiyasen mana wê ev eser ne bi hacetî delîl û bi talî kes nikare ji me bê çima hûn kêfa xwe tînin em ê bê ji ber bil esas kêfa me ji pêxember re tê aleyhisselatu vesselam û tazîma wî û mezinbûna wî û qedrê wî aslek e fe ev eserê han delîl jê re navî. Berê we gotanî ziman mamoste yanî tewil û em birên digel heval û hogirê pêxember de silav li Xuda lê dema ku pêxember di nav wa de bû û bi hevdû re jiyan dikirin te dimeyzand ewqas sehabî got hema pêxember e dipeyivîn digot Bi ebî we ummî ente ya Resûlallah. Yanî dê û bavê me hingî guhdariya xurt. Yanî gotin dayik û bavê me bi gorî te bin ya Resûlê Xuda. Te derî meselen ewqa hezkirina wa ji Resûlê Xuda re. Û pêxember. We gotî bi zimanekî mekşûf û zelal û darîçav got, Ku nagên wê asta bahweriya ku Xwedê jêr erênî bike, hetanî ku ez li ber dilê we ne ser her tiştî re bim. Ser nefsa were, ser dê û bavê were, ser Dibê carekî Hezretî Umer dema ku jêr got, Goya Resûlê Xuda tu ser her tiştî re yê, pêvî nefsa min. Go go nabe divê ez ser nefsa te re bim. Go ya Resûlê Xwedê ji niha û pê de tu ser nefsa min re go el ane ya Umer. El ane. We gotî te îman kemilî. Te de we gotî te te xelas kir. Te xelas kir. Yanî te dinarî meselen ew qas sehabî ji dema go ji Hezretî Elî lêpirsîn kirin go me hezkirina we ji Resûlê Xweda re bi çi awayî bû. Go Resûlê Xweda hezkirina wî ji me re Li ser her tiştî re bû. Li ber dilê me ji her tiştî jêrîtir e bû. Ji dê û bavê me, ji zarokê me, ji hevjînê me û li ber dilê me şêrîntir bû ji ava hênikî zelal û ku mirov li havînê di kela germê de û mirov tî be. Ê bêguman dema ku mirov ji kesayetekî hez dike, dema ku navî tê ser ziman ji eşqa re baskê mirov çêdibin. Mirov dike ku mirov bifirê keve ji eşqa re. Ha heqta mirov bifire. Îcî çilo yekî wek zatê pêxember be Xwedê Teala ku wî şandiye dilovanî ji me re. Pêxember bû ew bû dema ku kula tiştekî nediland hema bi ser Xwedê ve zariya digot ya Rebî ummetî ummetî gelê min miletê min ummetî ummetî. Ya ew pêxemberê ku dema ku di nava heval û girê xwe de bû geriya Got iştaqtu ila ehbabî. Naam. Qalu awalesna hewleke ya Resulallah. Qala entum ashabî. Naam. Raeytumuni amentum bî. Amentum bî. Qalu men ehbabuke ya Resulallah. Qala ehbabî qewmun yatune fi axir zeman. Naam. Yani mileteke. Naam. Amenu bî we lem yarawni. Lem yarawni. We ena Îlâ liqaihim eşeddu şewqa. Maşallah. Feamel el-wahide minhum ke xemsîne minkum min bala xwe bide. Karê yekî ji wa bi qasî ê 50 ji we. Yekî sahabiya goya Resulê Xwedê yanî karê yekî ji wa bi qasî ê 50 ji ê wa gotê ji ê we. Sedem çi ye? Got innekum tecidûne alel xeyrî awane. Ve hum la yecidûn. Di nav we de me ûn huner û hêzê me mucîzatê me û bi çava dibînin. Lê ê wa dem dûr dibe û hê jî tu dinerê ji hezkirina min re, ji suneta min re lê germên û îbadeta bi germayî tînên û hezkirina wa ji min re bi germayî ye. Ya ga em şahîkê li dar dixin nîşana hezkirina me ji Resûlê Xuda ye. Û em her kes ku bi kêfa xwe ye bê bi çi awayî hezkirina xwe bi derdorê xwe ve behr bike. Îca me dixwast em di dawiya xeleka xwe de em pirsekê ji mamosteyê xwe yê giranbuha bikin di dawiya xeleka me de. Gowlo em bi kurtayî em bêjin exlaqê pêxember silavin Xuda lê û erênî û şahdebûna kesê derdorî wî di milê exlaqê wî de, di milê danûsandina wî de, curxweşbûna wî de bi çilo bû. Allah ibarik fîk. Xwedê Seyda berî ez bersevê bidim wilo bi gotinek piçûçikê. Bera dirêj bê ji mamoste. Kerem bik te azatî. Sax be. Seyda me di xîlalê jiyana me de, zarokê me de şehiya bi rojbûna pêxember aleyhissalatu vesselam zêve gerim li piçûçikê bahwer bik carna min zarokê xwe dibirin tiştek ji min bihata min dikirî di roja rojbûna pêxember de aleyhissalatu vesselam. Hîna bi zarokî yê. Bahwer bik ana zewicînê, giş çûnê, giş derketinê. Hîn ew di bala wa de, ew heşkirin, ew xweşbûn, ew şêrînbûna wa roja di bala wa de yê, dimîne bi war. Yan îro roj şehiya me bi rojbûna pêxember aleyhissalatu vesselam îro ti hinek şekir tîne di zaroka, ti hinek xweşî xwarinkê di dora xwe. Bahwer bik wek dibê eserkî xweşê, başê wilo wilo. Dibê weke eydekê bê çilo zarok li benda eydê ne ku li şekrê eydê bigerin û bi war mezin dibe ev jî bi vî awayî hezkirina pêxember silavên Xuda lê. Ro bi ro bi wan re mezin dibe. Temam. Îca em dibê bera ji bo ku ev zarê me nî ê wilo dibê na em nabê eydê, em nabê cejnê, em dibê rokî xweşiyê, kêfa me pêr tê hejkirina Pêxember aleyhî selatû selam ji bo nebê wela du eyd hene, Eyd el Fitr û Eyd el Edha. Na na me nekiriye eyd, em dibê rojkî xweşê, kêfa me pêr tê. Bes bawer bik ew zarokê ku tu şekir didê di wê rojê de dimîne bi war heya ana min got min got zarokê min yek ji wan bi war dimîne ev e ser heya yanî dizewicin jî hîn di bala wa de yî xweşbûna wî ma çi tiştê gi esera wê gi dimîne gelkî baş e zarokê re gi mezin dibe pêr mezin dibe ew hejkirin. Em ê vegerin. Erê ji ber wextê me jî bi oxira xwe de çilê hema bi kurtayî me kurtayî lêxin. Êl dora Pêxember aleyhi selatü selam xadimê wî bû. Pîreka wî bû Aîşa bû. Aîşa Ummul Mu'minîn jêr digo digo xuluqê Pêxember çilo yî? Digo kana xuluquhul Quran. Xuluquhu el Quran. De Quran masderê heme exlaqa yî, kaniya exlaqa yî. Kana kana xuluquhul Quran. Evana kî dibêje? Pîreka wî. Yani adeten eqreb nas merorê pîreka me yani ê malê. Xadimê wî digo min tu carî min deh sal min xidmeta pêxember kiriye aleyhi selatü selam rokê ji min re negotî uffin qet. Ebed rokê negotî uff. Û ji min re negotî çima te filan tişt kir gim kiribê û çima te filan tişt nekirî gim nekiribê. Ev xadimê wî bû. Ew jî û Bera bin Azib jî dibêjin dibê kana Resulullahî ehsenen kana ehsenen nasî xuluqa. Ehsenen nas xuluqa ê danûstan pêr ke ez ê bikev ji bo ez dirêj nekim li te. Bera mamoste em gelekî spasiya te dikin. Bi rastî jî te xeleka me ronî kir û te ew pirsgirêk jî bi awakî şîrove kir. Yanî ew pirsa me ku her sal Weke îro pirsek dikeve navê de hin dibêjin ê ku mewlidê gunehkar dibe û evaya bud'e ye û nabe. Te bersivek xweş û bi berfirehî jî te şîrove kir û ji hemû bersivê te re jî mamoste em gelekî spasiya te dikin û em bi hêvî ne ku rojên din jî tu li me bibe mêvan û heke Xwedê Teala emir da me û em man sax Dîse jî em spasiya te dikin. Wey sesêm sax Xwedê ji te razî rehme li dê û bavê te. Ê te jî mamoste. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Û di xêr û xweşiyê de bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.